Cotyar û endezyarên çandiniyê yên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêra paytexta Başûrê Kurdistanê jî heman karê xwe yê çandiniyê pêk tînin û hizra ferehkirina cureyên çandiniyê jî dikin. Fetah cotyarekî ji Qamişlo ye û di serdema xwe de xwendina mafnasiyê xwendiye lê hezkirina wî ji karê cotyariyê re hiştiye dev ji vî karî bernede û li Başûr jî heman karê xwe bidomîne. Ez cotyar xelkê Qamişlo me. Nefsa karê min li Qamişlo bû, min hat karê xwe li vir kir. Û em ciyana xwe bê diqedînin û elhemdulillah yanî û her tişt mir mitwefer yanî tiştekê me bê tune. Nexweşiyek hebe ku me ro nizanin meselen muhendis re em dirin em dirin cem wan meselen em ji war dibêjin va qisa tolo ew tên lê dinarim lin çi çi nexweşî hebe mualeca wê dikin yanî. Her tiştî yanî her tiştek mûsimê xwe re. Endezyarên çandiniyê yên Rojava jî ezmûna xwe li Herêma Kurdistanê nûjen dikin. Lama Mihemed Mastera endezyartiya çandiniyê qedandiye. Nerîna xwe li ser rewşa çandiniyê li Herêma Kurdistanê dibêje. Li vê derê hinekî wextê ku em hatin me dixwest em vegerin dîroka Kurdistanê ka çi berê lê dihate çandin. Me wek tu zanî wek zanyarî me muhawele kir, me hewl da ku em dîraset bikin. Yanî va tiştê meselen em bêjin zemînê Kurdistanê çawa ye, bi girêdana wê bi atmosferê de. Fe me dît Pir cureyên çandiniyê li vê derê dibin bi rastî. Çi dar bin, çi sebze bin, çi fêkî bin li vê derê bi rastî dibin. Lê bi rastî me em em matmayî man ku ev tişta nê bi kar anîn. Me got plan bibe werge organîzîkirin wê ev berhemana ev tiştê ji Kurdistanê derdikevin wek min gotî divê bi trola diduem. Bes hinekî tenzîm pêk. Endezyarê navborî tekez dike ku herî û axa Herêma Kurdistanê pir dewlemend e ji çandiniyê re û pirreng e jî. Em wextê em pêşî hatin hinek erd me tehlîl kirin. Erd gelekî baş e. Yanî ne teebî ye. Ev zemîna ev tiştekî çi dêkê em bêjin quwetekê dê hêzeke dêkê ku tê de tişt bibe. Sirûşta Kurdistanê pirreng e. Atmosfera wê pirreng e. Yanî tê de deşt heye Kurdistanê wek sirûşta xwe û tê de çiya jî heye. Eva gelekî baş e ji bo zîraetê. Yanî destpêkê de ez dibêjim gerek e wek meshekê çêbê, wek sêrçekê çêbê ji Duhokê heta sînorê Silêmaniyê. Eva ye û li Hewlêrê her wiha. Li piraniya welatan berhemên çandiniya navxweyî dibin bingehên sereke ji aboriya wî welatî re. Lewma jî cotyar û endezyarên çandiniyê yên Rojava li Herêma Kurdistanê daxwaz dikin ku giringî bi çandiniyê were kirin û bi rengekî zanistî û bi plan werin rêkxistin. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Deşta Şemamik, Hewlêr.